giremiyoruz. Bu ülkede eğer bir parti miting yapıyorsa Hêzên Tirkiyeyê ne rêk pêşiya wan digirin. Köylüleri ziyaret edemiyorsa bunu Türk halkının ve Sayın Türkiye Vekilim, halklarının bakın bu- takdirine sunuyorum. Bakın bu köyden keyfi bir karantina uygulaması yok. Tamamen keyfi. Ev dîmen rasterast in gelek ji partiyên û aliyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê niha maşallah Dekak jî berpirsa xwe ser Rûdawê li Amedê amaje pê kir ku wan daye rê ji Amedê dê berê xwe bidin wê navçeyê lê rê li pêşiya wan tê girtin. Bize buradan basın açıklaması yaptırmamanız bile bu keyfiyetin bir devamı. Keyfiye ne yasayî ye. Nêzîk me nebin, rastî jî nêzîk me nebin. Endamên ragihandinê yên hêja li vir dixwazin ku me asteng bikin lê bi temamî li derveyî yasayê ne û bi rastî em qet qebûl nakin. Îro nahêlin ku em biçine wî gundî lê sibê roja din roja piştî wê jî em ê li gel wan hevdîtinê pêk bînin. Em ê hewla vê yekê bidin. Li vî welatî tu kes cuda nîne, em vê nijadperestiyê qebûl nakin, em vê cudaxwaziyê qebûl nakin û em ê nekin jî. Di nava me de hinekê ji hev dûr kevin zehmet nebe. Dema ku tu ber min re derbas bûyî çeka te li milê min ket. Parlamenter, Em bi xwe ne li gel vê yekê ne bes li me li me emrek hatiye sepandin. Em hatine vir ji bona ku biçine cem wan kesên ku wan jinên ku lêdan xwarine. E li vir em ji bo propagandayê nehatine. Li Enqerê Wezareta Derve ya Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê li gel Serokê Herêma Kurdistanê di bin ala Kurdistanê de hevdu dîtin û civiyan lê li Sakaryayê êrîşa nijadperestî li ser Kurdan tê kirin û ji vê demokratîktir tiştek heye. Na hûn vê meselê dikine meseleyeke şerê Kurd û Tirkan. Na tişteke wiha nîne. Hûn dixwazin meselê bikişîne walî lewma jî bila Bila vê naku e hikûmete vê nakokiyê rabike nexwe wê rewş biçe ber bi şerê Kurd û Tirkan ve. Her roj li bajarekê li Tokatê, Yozgatê û Sakaryayê, li Muğlayê û li Kütahyayê tenê ji bo ku Kurd in êrîşî wan dikin. Lê niha tişta ku tu dikî wilo nîne. Niha niha em nijadperest in tu dixwazî wê bêji me. Birêz parlamenter niha ew dosya hatiye vekirin û lêkolînên li ser berdewam in. Baş e tu li ser navê kî dixafivi, tu serbazek î, tu çawa wisa axaftinên wiha dikî? Tu li ser navê kî diaxivi? Ê hûn jî heman tiştî dibêjin. Baş e, baş e em vê mijarê bigirin. Niha li vir eskerek derketiye û hinek axaftinên siyasî dike. Hûn bi xwe dizanin ka ew ev riwalata hanî çi rewşekê ye. Yasaya dewletê jî hûn cihbicih nakin. Niha û hûn li gorî yasayên dewletê jî tev nagerin. Niha niha li vir karên li dervê yasayê têne encamdan û waliyên AK Partiyê bi xwe vî karî encam didin. Ew ne waliyê AK Partiyê, waliyê dewletê ye. Hûn nikarin tiştekê wisa bibêjin ji ber ku ez serbazekî vê dewletê me. Biz halkın Bir kadına indirilen tokata hayır demek ırkçılık mı olur? Onlar sırf Kürt oldukları için saldırıyor. Halkın, halkın yanında olduğumuz için buradayız. Ve Kürt halkı yalnız değildir. Ben Türkiye halklarının tümüne çağrı yapıyorum. Ev dîmenên hûn dibînin ew nîqaş e ya di navbera part û aliyên siyasî yên Bakurê Kurdistanê her yek ji nûnerê wan yên ku niha diaxivin dixwazin xwe derbas bikin biçin vî gundê ku li keleka Şemrexê ye ya Mêrdînê ji bo ku wan kesên ku rastî êrişê bûne ew karkerên Sakaryayê gelekî di karvedanên vê yekê hebûn ewana rastî êrişeke nijadperestiyê bûne. Li gorî ku parêzgar ragihand bû sê kes hatine desteserkirin ji wê dosyayê de lê heta niha jî nîqaş berdewam dikin duh jî Parlamentarekî ji Rûdawê re ragihand ku ew ê vê nîqaşê bibin yan jî vê mijarê bibin nava hola parlamentoyê jî ji bo ku daxwaziyên wan û kesên ku hatine ketine ber vê lêdanê mafê wan neyên berzekirin. Niha ew dîmen rasterast in em ji we re vediguhêzin. Rê li pêş.